Li gorî amarên rêxistinên xwecehî li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji sala 2018 û vir ve zêdetirî 6000 termên nenas ji gorên komî li Reqa û derdora wê hatine derxistin. Bi sedan ji van terman nîşaneyên îdamkirina meydanî ser wan hene. Tê bawerkirin ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine kuştin. Malbatên windahiyan doza naskirina nasnameya wan terman dikin ku bi kêmanî gorek hebe serlêdana wê bikin û çarenivîsa hezkeriyên wan eşkere bibe. Zehra ev 8 sal in li xwişka xwe digere ku bi destê DAIŞ'ê li başûrê Hesekê hatibû revandin. Xwişka wê ya ku diya çar zarokan bû. Zehra doza naskirina nasnameya termên li nav wan gorên komî yên serdema DAIŞ'ê dike. Îca emelkî me heye em ser vê emelê em mane em bê belkî em zanibin heger hatibe kuştin, hatibe veşartin, rexê Reqayê, li cihkî wilo bi nav terema de bi tiştek hebû musaeda me bike em nas bikin ev însan jî mirî bi. Yanî em bi hêvî gelekî gi hema weke gotî derkeve em nas bikin gi mirî bi jî emrê me ji Xwedê re yanî weke gotî la hewle wela. Rêveberiya Xweser di sala derbasbûyî de Ofîsa Kar û Barê Windahiyan damezrand. Karbidestên ofîsê tekez dikin ku tenê niha karê belgekirinê dikin. Lê ji bo naskirina nasnameya termên ji gorên komî hatine derxistin navendên testên DNA pêwîst e. Lê ew derfet di destê wan de tune ye. Pirsgirêkên ku bi me re derbas dibin ê muxteberatê me DNA tune ne, kesên pispor ku di van muxteberatana de jî kar bikin tune ne û heta ev tişta pêk bê divê ku piştgiriyek navdewletî hebe ji ber ku ev riya herî ku em nas bikin ev kesana kîn û şikûn e. Rêxistinên xwecehiyên ku girîngî didin pirsa windahiyan piştrast dikin ku ji bo doseya naskirina nasnameya termên di gorên komî de bi rêxistinên navneteweyî re di peywendiyê de ne. Abbas Musa, koordînatorê rêxistina Teazurê ya ku guhdanê dide pirsa windahiyan diyar dike ku ji mafê malbatê windahiyan e ku çarenivîsa nasnameya termên di gorên komî de bizanin. Ji ber vê yekê em dibînin ku mafê malbata ye nas bikin lê rêvebirî nikare vê bersivahan bide. Loma divê çareserî dê werin danîn. Yanî çi ku civaka navnetewî destekê bidê rêvebiriya xwe ser divê dosyahan de an ku alîkariyê bi rengekî dijî bike ji bo vê meselahan. Li gorî Netewên Yekbûyî di encama şerê navxweyî li Sûriyeyê de bêtirî 100,000 winda hene ku çarenivîsa wan nediyar e. Piraniya wan kesan ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine windakirin. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.